دەستپێکا مەها سباتێ ده دەما هەڵبژارتنên شارەداریên کانتۆنا Cezîrê de hate destnîşankirin li gor komisyona hilbijartinan ya bi ser rêveberiya Xweser ve. Li gor komisyonê ji heftan ta 16 meha Sibatê derî vekiriye ji namzetên Encûmena Şaredariyan re û hilbijartin li gor heman komisyonê wê 13 meha Adarê de were li darxistin û ji bo vê hilbijartinê ev komisyon bi karê kampanya amadekirina lojîstîk radibe. Ev îro 10 roj me dest bi karê xwe kiriye bi karê elanata ji bo hilbijartinê belediyeyê şaredariyê. Heta ana me hinek elanatê xwe me gelek deverên bajêr me darqandiye û em çûne cem partiya me ji wan re gotiye ev şaredariya gel e şaredariya vî bajariyê em hêvîne got hemû partî sazî tevlî van hilbijartinana bibe. Li gor agahiyan gelek kes xwedane pêş ji bo namzetiya şaredariyan û diriya komînên tax û gundan re serjimar û belavkirina kertên hilbijartinê hatiye bicîkirin. Her wiha hin kes ji karmendên şaredariya xwedane pêş ji bo cîbicîkirina projeyên xizmetguzariyê li gor gotinên wan. Yekî sebebê em xweda pêş tê ji bo ev meşariî cemed em wan bikemilînin. Me nekemilandibû, ke imkanî tune nebû, ke pere tune nebû. Yek jê sarfı sahî mişkila serêkaniye sarfı sahî gelekî mezin. Xwedê em muraşeh yani em ez bînim ti şirûtê wê zehmetî tin. Amadekirina van hilbijartina birêve diçe di dema ku lêvegera siyasî civînên xwe li dar dixe lê ev hilbijartin neketiye rojeva lihevkirina siyasî. Gerek ev karar nehat bastandin. مدی اولیا قراره جبو انتخابات بلدیه و ترشیحات آن درکت ما نرازی بنا خوجه داخویا کرن یعنی ام بهنا معنی نجبر امنا طرفه کنتید ما ام بهيفي بون هوالي ما تفدمد يعني اف قرار اجلاند بانا حيار كفتنا ما باعتبار كفتنا كنا مذهبو كفتنا هوكي ام هيفين جارك دن قرارات نيوا سر اساسي لفقرا سياسي كفتنا هوكي ام بافركار بن بكن هەلبژارتنên şaredariya asta bingehîne ji vakên demokratîk re dema ku bi awayekî rewapêk bê û karên şaredariyan ew yê herî bingehîne di rêveberiya civakê de. Azad Weşûkanî, Orient News, Serêkaniyê.